Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Em ê îro behsa ew kesê ku di meha Remezanê de ku qezayê wî hebin, rojnin di Remezanê de ku negirtibin, welew kî bi meazaret bê welew kî bê mazaret bê ferq nake. Her hal û kar de ku qeza nawî hebin, lazim e li ser wî însanî heta ku salek sere derbas nebê, heta negihê Remezaneke dî geleka wa qezayê xwe bike. Lê belê eger salek sere derbas bû û hê qezayê xwe negirtibin, wî çaxî li ser wî însanî fîdyê jî lazim dike. Gereke wî çaxî fîdyê jî bidê. Fîdye eger salek sere derbas bû ê çiqasî bidê? Ji bo her rojekî lazim e ku mudekî bidê. Eger du sal sere derbas bûn û hê rojê xwe yê qeza negirtibin, wî çaxî ji xwe dîsa gelek qezayê xwe bigirê, qeza bi tim qama nayê betalkirin, her hal û kar de geleke qezayê xwe bigirê û geleke vê neqlê ji bo her rojekî du muda bidê. Ku sê sal sere derbas bin, geleke ji bo her rojekî sê muda bidê. Çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh û erewkî çi qewl û banê veherê, hewqas sal sere derbas bibin, deh sal sere derbas bibin û ku hê rojiyê xwe ku negirtibin, wî çaxî ji bo her rojekî çend sal sere derbas bibin. Deh sal ku sere derbas bibin, lazim e ji bo her her rojekî deh mida bidê. Em ê bînin 15 sal sere derbas bûn, ji ber her rojekî geleke 15 mida bidê. Mîsal, em ê bêjin pênc roj qezayê însanekî hene. Pênc roj qezayê wî hene û deh sal ser Remezanê re bûrîn hê qezayê xwe negirtina. Wî çaxî ê çiqa muda bidê? Wî çaxî lazim e li ser wî însanî deh çarpî pênc dikê çiqa? Dikê pênceh. Lazim e ku ew însan pênceh mudî bidê. Ê mud çi bû? Beriya niha jî me behsa wê nayê kiribû. Mud ew e ku tişta li wî cihî ku tê xwarin ka çi ya axlebê wê, îro mîsal axlebê dera genim tê însan wê nayê dixwin, malûm e nên dixwin nan jî genim çêdibê. Geleke çiqasî bidin ji bo her rojekî însanekî orta boyî, ne dirêj û ne kurt, destê xwe li nav dexlê halo bidê, Tişta ku dikeve destê wî nayê da. Yanî ew mudek tê hesabê. Ev jî bi qederê li gorî ku hatiye hesabkirin nêzîkî 600 gram 600 gram ya. 600 gram dexil ji bo her rojekî ji bo her mudekî lazim e ku 600 gram dexil mihov bidê. Însan ku bixwaze karê pera jî bidê li gorî Îmamê Henîfî teqlîd bike. Li gorî qenaeta min pere çêtir in jî, çêtir îhtîyaciya însana pêk tê. Însanê ku dirûma we xweş bê pera bidin hê çêtir a. Wî çaxî ew na ji bo her rojekî, ji bo her mudekî ku me got mud, lazim e ku 28 milyona bidin. Diyanet İşleri Başkanlığı îsal hewqa hesab kirine gotine 28 milyon. Însanekî qezayê wî hebin, ê çawa qezayê xwe girê, niyeta wê çawa na? Ê wî jî min niyete ez siba rojî bigirim, rojiya heyva rojiya heyva ferza Remezanê ez qeza bikim. Yanî min niyete ez siba rojî bigirim, rojiya heyva ferza Remezanê ez qeza bikim. Ku bê qeza bikim pê ve bikê bi vî şiklî niyeta qezayê jî bi vî şiklî bû însanê ku qezayê wî hebin. Wa axiru dawana enilhamdulillahî rabbil alemîn.